Li nahiya Şêladizê heyama çend roj e diyarda diziyê li wê nahiyê peyda bûye û çendîn kelûpelên hin ji dukana hatine dizîn. Xwediyên wan dukana jî dixwazin ku çavdêriyeka baş hebî ji layê hêzên ewlekariyê ve da ku ev kese bêne desteserkirin. Berê xwe dawê tiştên me nivîsîn û dirist kirin û ew dîkin. Piştî hingî hat tevêrê wereqa xwe îne got ka çi biriye û çi nebiriye. Em hatîn evêrê me sekê kartê dibirî çek me çêt peqandî îcaza dikanê û birî. Bayê 4 milyon wê vene. Ev e gera çarê ye. Daxwaza ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku me çareseriyekê bibînin bo vê arîşê. Yê dergê şikande û çekmeçiyo vekê yo pora pora jî bir yedeyê. Ya bana hejma kon çom têdane. Wî jî ço komîya jî jî vekê yo bir. Wa vene ku du nas ya ma deh mal yê twerî kirin. Ji me tu hikmet lê pirsîtin. Heke wisa bîtin hema heçî çikî bike dij heme dê wakin paşê. Gileya hin ji dukandaran ve gihandiya rêveberê nahiya Şîladizê. Kanê wan ji layê xwe ve çi rê girtîne ber bo desteserkirina van kesa. Mefreze ji berdewam pişevê derdikevin û her wisa me hemî xelkê deverê û muxtar û hilbijêrê di gundî jî me yê di nahiya Şiladizê me agedar kirîne ku ew ji tirêka xwe de agedariya xelkî bikin ku saet 12 wê ve qedexe taybetî ev finde gazîn û ew ê teyn vêrê ew qedexe vê gavê heta saet 12 zêdetir bêne vekirin. Man dem de ez dibînim ku halatî jî piçekê kemtir xemiya di vê babetî de hey. Çiko her gaveka tedayek an zereziyanek gihte xwe danî lazim e ev xwe peywendî bi cîhadê peywendîdar kir pêşkêşkirina skalekê heve heta vê gavê li dî pêzanînên min ne çêbûye. Nahiya Şêladizê ser bi qeza Amêdiyê û pitir ji 40,000 kesa li nahiya Navirî diakincîne. Ji bo nehêlana vê diyardê li nahiya Şêladizê layenên peywendîdar hin ji cihên xirvebûna gencan wekû gazîn û ji demjimêr 12 şevê wê ve qedexe kirîne. Erê ev rêke dê çend şêtir vê diyardê li nahiya navbirî ji nav bibetin. Nîhat Ûremarî NRT, nahiya Şêladizê.